Bêguman kartêkirineke mezin li ser hatin û çûnê heye. Ji ber ku li senterê nahiyê Derelûk Cût Seîd hatiye çêkirin, dîsa li Çelkê jî heta Şêladizê bûye Cût Seîd. Lê bi tenê ev parçe mayî ku dibîtin du kîlometrên cadeyê bi nehatiye çêkirin. Daxwaza hikûmetê ew e ku bi zîtirîn dem ev parçe mayî jî bihête çêkirin ji bo baştirkirina hatin û çûna welatiyan û trombêlan. Rastî ev parçe mayî ev e ku Cada ku dikevîte dîmayka cût saydê Dêrelûkê û heta çayxana bero ew kême ku may em daxwazê ji hikûmetê dikin ku ew jî bête dirustkirin û temamkirin ev cût sayde çunkî yanî ev qet ku may hatin û çûnê lûfe gelekî li heybîte egerê wê çendê ku rîdanên hatin û çûnê lê dirust bibin û herwesa Dê sîmayekê cantir dete rêka hatin û çûnê û cihekê geştcariyê û ew yanî cihekê giring e bête dirustkirin. Du kîlometr û nîv mayne ji layê rojhelatê ve ku hêşta nehatiye çêkirin. Eve jî vedîtinê pêtivî hatîne çêkirin û hatiye danan plana 2023 yê de ev vedîtine hatîne rawanekirin bo layenên peywendîdar di plana 2023 yê de ya mewcûd e. Her gava parê pêtivî yan kulfa pêtivî ya mewcûd bî ya berdest bî ev jî dê dest bi cêbecêkirina hête kirin înşallah.